Bernamê Pêşeng. Zanayên misilmana lê serdemê xîlafetên îslamî binaxê her zanistekî pêşkeftî danaye. Pêşkeftina evroya cîhanî li ser binaxê hizr û dahênanên wan berhem hatiye. Bernamê Pêşeng dê serbûra dahênanên zanayên misilman dê biyavên cuda bi we dete diyarkirin. Bernamê Pêşeng ji pêşkêşkirina Şêrwan Ebdullah. Bismillah, Elhamdulillah, wesselatu wesselamu ala Resulillah, Rêzdaran silav û rehmetê Xwedê li ser hingû bin. Xweşhal û bextewerîn xeleke kadîl bernameyê pêşeng gehiştîne êk. Di xeleka borî de me behsê kil pêşeng û dahêner û zanayên mezin ên me misilmanan kir di dîrokê de ewîş Ebû Bekirê Razî. Me behs kir ku ev zanayê mezin ê me misilmanan yê navdar e babê nûjdaran. Her dîsan me behs kir ku rojhelatnasa Elmanî Zigrid Hunke dibêjîtin Razî babê mezin ê hemî pizîşkên cîhanê ye. Vî şikilê henê wesfa Ebû Bekirê Razî diketin. Her dîsan me behs kir ku ev zanayê mezin li sala 250 mişextî beramber 864 zayînî li bajêrê Rey li Xurasana welatê Firsê yatiye ser dinyayê û me behsê hindê kir her li zarokîniya xwe xwedan hizr û bîrekên tîj bî xwedan hizr û bîrekên yên bijîn yên berfireh bî û hes û viyaneka zêde hebî bû komkirina zanistî û zanînê û merîfetê. Her il rey fêrî zanistan bîtin û bijîn hes diketin hemî zanistan da xwe fêr biketin û şarezayê peyda biketin çunkî di bûçûnê wî de ew e ku her zanistekê mifayekê taybetê hey mifa wergirtina hemî zanistan dê bijîn berjewendiya giştiya komelgehê ya tê de û xizmeta komelgehê dê pê hête kirin û welat dê pê pêşkevît, komelgeh dê pê pêşkevîtin. Razî me behs kir ku el bajêrê rey têhnatiya wî bû xirvebîna zanistî û zanînê neşkest ber hindê biryarê detin qesta bajêrê Bexda diketin ku di wî serdemî de Bexda bingehê zanistê û merîfetê bî şerq û xerbê dinyayê xelkekê qest kire Bexda Bo wergirtina zanistê. Ew jî qest kete bajêrê Bexda û li wêrê kîrtir çîte di nav zanistan de, çi zanistê bîrkariyê, çi felsefê, çi gerdûnnasiyê, çi zanistê kîmyayê, çi zanistê dermansaziyê û nûjdariyê û heta dîmayê. Di hemî zanistan de kîratî çîte di nav de. Û li wêrê çav li gelek zanaya dikevin. Zanayê di navdar wekî Eliyê Kurê Rebenê Teberî ku navdartirîn pizîşk bî li bajêrê Bexda û her li defît bîte qutabî û ewîş pertûkekê pêşkêşî wî diketin bi navê Fîrdews el Hîkme dibêjîtin ezmûna min a pizîşkî hemî ya di vê pertûkê de û bila pêşkêşî te bîtin. Piştî ku zanîtin şewq û viyan û hejê kirineka zêde ya hey bû fêrbûn û wergirtina zanistî û zanînê. Ebûbekirê Razî di jiyana xwe de gelek Mutaleê û pertûka dixwînîtin. Taybetî şaristaniyetê Yûnanî û Hindî û Sasanî û heta dîmayê di hemî şaristaniyetê dîke de evê li berî wî ew radbîtin pertûkê wan û û feylesûf û mufekirê wan pertûkê wan û ezmûnê wan dixwînîtin û her têbînî û boçûnekî ji heva da piraşkawane li ser van pertûkê tenê nivîsîtin û da derbirîtin. Ebûbekirê Razî demê pertûk dixwandin da pertûkê danîte ser sîngê xwe. Bo hindê her gaveka xew ra çûba da pertûk keftiba û nav çavê wî kevba careka dî hişyar biba ve û berdamî daba vexwandina pertûkê. Yanî vî şiklê henê hez û viyan û hejêkirin û şewq bo pertûkê hebî. Ber vê çendê ev zanayê mezin lê derçîtin. Çunkî hejîkirin û şewqeka zêde bo zanistî û zanînê û vexwendina pertûkan hebî, lewma şiya berhemekê mezin. Û xizmetek û ezmûneka mezin pêşkêşî komelgeyê xwe pêşkêşî mirovayetiyê hemiyê biketin. Belê, heger em jî wekî van pêşengên xwe, wekî van zanayên xwe yê berkeftî dîrokê de bihên vê şewqê û vê hez û viyanê daxilê xwe de peyda bikin bo wergirtina zanistî û dîvçûna zanistî, bêguman em careka dî wek ummeta Îslamê dê rabîne ser pêt xwe ve û dê şên xizmeteka mezin pêşkêşî xwe û mirovayetiyê hemiyê keyn û şaristaniyeteka Ciwan û rêkûpêka çawa kî şaristaniyeta Îslamê pêşkêşî mirovayetiyê kirê xelkek bextewer bî, serfiraz bî, di wan qonaxê de ku misilmanan serkirdayetiya cîhanê û mirovayetiyê dikir. Heger em jî bihên biryarê bideyn û em dîvçûna zanistî û zanînê wekî wan kirê bikeyn, Bêguman dê şîn careka dî bexteweriyê û serfiraziyê û şadiyê û kameraniyê bo mirovayetî hemiyê zivrînê neve. Nek bes bi xwe. Belê, heta jiyê 40 saliyêş Ebû Bekir Razî çi zanistek helnebijar ku tê de bibîte pispor û ku tê de bijîn hemî xwe yekla biketeve û jiyê xwe yê mayî hemiyê tê de terxan biketin. Piştî 40 saliyê ew radbîtin zanistekê Hilbijêrîtin, biyavekê hilbijêrîtin ewîş biyavê pizîşkê û nûjdariyê. Ew dibînîtin ku di rêka pizîşkê û nûjdariyê dê şêtin xizmeteka mezintir û berfirehtir pêşkêşî komelgeyê xwe û mirovayetiyê ketin. Heta 40 saliyê ewî li hemî zanistan da bi kêratî çû nav da û zanist li hemî zanistan li xwe kom dikirin. Piştîngî biryar da hat di pizîşkiyê da xwe êkla kireve û di vî biyavê hinê da kar kir. Berhindê ji dê bînîn berhemê wî û pertûkê wî û ezmûna wî dengvedan li cîhanê hemiyê peyda kir û xizmeteke mezin pêşkêşî mirovayetiyê hemiyê kir. Belê, hege em bihîne ser hindê evî zanayê mezin Ebû Bekirê Razî programekê taybet hebî di biyavê pizîşkiyê de bi kar tîna. Xalayekê darabîtin Mawê nexweşiyê berçav wergirîtin. Ev nexweşiya henê kengî dest pê kir, çawa geşe kir, çawa geşte vî astey, dohêtin bi şêweyekê bijîn vekolîneka zanistî da van nexweşiyan da ketin û da berçav wergirîtin sehketê ka çawa evê nexweşiyê geşe kir û peyda bî li dev nexweşî. Ev rûke Ewropa mifa li vî sîstemê Ebûbekir Razî wergirt. Ev rûke li Ewropa her kesekê nûjdarekê xwe yê taybetmendiyê hey, layê hikûmetê ve palpiştî lê tête kirin. Salane carekê yan du cara vê tu seredana pizîşkê xwe bikey û digel hindêj tu pişkinîna encam bidey eger çi tu yê bi saxlemî jî bêy. Divê tu pişkinîna encam bidey û nûjdar te bibînîtin û berê xwe bide te rewşa te ya saxlemiyê ka çi az daye. Bo hindê eger subehî haletek li dev te peyda bî da nûjdar bizanîtin ev haletê henê çawa peyda bî û çawa geşe kir. Gelek nexweşiyê te heyîn domdirêj in, çareserî nîne ev rûke. Berî ku bigehîte wî haletî ku nexweş bigehîte wî qonaxê eger çavdêriyeka ya durist bihête kirin bîtin nexweş negehîte wî qonaxê ku nexweşiya wî welê bihêtin çareserî bû nebîtin û bi şêweyekê bileztir çareserî dê bo derkeftina êş û azar û nexweşiyan dê bo vî nexweşiyanê hêne dîtin û û dê çareseriyeke guncayî bo hête dîtin ku negehîte haletekê ku desta biçîte derê. Xwezî li welatê me ji da careka dî ev sîstemê henê bête saxkirin ve û xelkek da li van êş û azarên berfireh û zor rizgar bibîtin. Da xelkek êş û azarê wa zîbzî bihêne diyarkirin. Çunkî li pişkinînan da bîtin hindek cara mirov yê saxlem bît, yê serxwe bît bes wextê pişkinîna encam bide dê bînîtin li cihekê Nîşanekî hey ku nexweşiyek peyda bibîtin yan ewek lê peyda bibîtin ber hindê dîzîbzî çareseriya nexweşî û însanî hête kirin eger ev bijîn sîstemê henê biya vê tenduristiyê de bihête bi kar înin ku hêvîdarîn em gehîne wê pêşkeftinê wî astî ku em îş temîn sihî di nav me de hebîtin û gehîne wan bijîn rêkarên pêşkeftî yê biya vê tenduristî de bo yekê tenduristiya giştî bihête parastin. Belê xaleka dî ew bî da rabîtin çavdêriya rewşa nexweşî ketin. Da pisyara li halê nexweşî ketin. Da vekolînê li ser rewşa wî bi şêweyekî giştî ketin. Ev nexweşî henê çi barodux da dijîtin. Gelek cara da sehketê ev kesê ku seredana wî dikin nexweş keftê da bînîtin egerê di nexweş keftina wî bîtin layenê derûnî bîtin. Da rabîtin pêş dermana da çareseriya derûnî bû ketin. Ku eveş Êkil bijîn ciwaniyên vî zanayê mezin Ebû Bekirê razî bîn. Her dîsan xaleka dî darabîtin qutabiyêt xweş beşdariyê pêketin id çareserkirina nexweşan de û da rênmaya id qutabiyên xwe detin. Qutabiyêt xwe digel xwe daînî tûbetin ku ev rûke ev qutabiyên pizîşkî ji çine nexweşxana digel nûjdarî çavdêriya nexweş hat ken û ka çawa nûjdar bijîn çareseriya wan diketin ew jî bijîn çavdêriyê dikin û bi xwe Mifay il ezmûna nûjdarî û çareserederiya wî werdigirin id biya vê çareserkirina nexweşan da ku eveş êkil bijîn programê wê bî ku qutabiyên xwe digel xwe da pişkdar dikirin û rênmayî dane qutabiyên xwe da bêjîtin ev nexweşiye hene vê şikleyê divêtin bête çareserkirin yan egerê nexweşkeftina vî kesê eve ne yan eve çunkî haletekî derûniyê bû çî bî yan Çunkî yê tûşî şikestnekê bî yê tûşî vê arîşahinê ya nexweşiyê û tenduristî bî da rabîtin da bijîtin ev e çareseriye û ev derman e û ev şêwê bi sere deriyê û ewê muhîm heta dîmayê da rabîtin çareseriyeke guncayî pêşkêşî nexweşî ketin û da rênmayên taybet û ciwan pêşkêşî qutabiyên xweş ketin bo yekê ku qutabiyê twîş li ezmûna wî fêr bibin. Xaleka dî vekolînên zanistî û destveînana ezmûnê. Ev zanayê mezin Ebû Bekirê Razî ezmûneka baş peyda diketin. Çunkî kîratî diçite nav zanistan de ezmûneka baş werdigirîtin. Berhindêş me di xeleka borî jî de behs kir ku wextê li bajêrê Bexda emîrê Bexda pisyarê lê diketin dibijîtin çi cih yê gunca ye bo avakirina nexweşxaneyekê. Ez dê nexweşxaneyeka pêşkeftî û mezin û berfireh Ava kem ew rad bîtin parçe goştekê tînîtin hindek cihêt Bexda destnîşan diketin çît parçe goştekê dê la danîtin piştî çend roja seredanê dikete ve li cihekê parçe goşt genî nebiye fasid nebiye berhind dibişte ev cihe yê gunca ye çunkî keş û hewayê vî cihî zî bi zî êş lê peyda nabin û nexweş di vî cihî de dê hest bi asûdeyiyê û zî Çareserkirin dê bo hête kirin û zî çê bît eve. Yanî eve ezmûnawî û xîbrawî pêşkêşî me diket û nîşa me didin ka Ebû Bekir Razî çi bilîmetek bîye heta şiyaye vê taqîkirina hinê biketin bo cihekê guncayî bo nexweşxanê bînît eve. Xaleka diyabhêz di sehkênê ku li dev vî zanayê mezin Ebû Bekir Razî hebî ewî ji dar rabîtin, Her dermanekî çêkiriba darabîtin pêşwext li ser heywanan taqî ketin, paşî da li ser nexweşî yan mirovan taqî ketin. Eve Ewropa û pêşkeftina evro di biya vê tenduristiyê de yê digehiştine vê baweriyê ku divêtin em taqîkirina li ser giyanewera encam bideyn pêşî li ser mirovan bo yekê da bizanîn ka ev Dîtneva ev dermane evê ku me dîtiyeve ka dê şêtin çareserî û an xalê duyêt îcabî ta çi radde ne yan dê bîte çareseriyeka guncayî bo filan êşê filan nexweşiyê. Ev rûke ev tiştê henê ê di biya vê tenduristî de tête bikarînan. Eve berî hizar salan zana Ebû Bekirê Razî li ser heywanan derman taqî dikirin pêşî li ser mirovan û eveş êkil xalêt here hêz Yê di vî zanayê mezin ê me misilmanan bî. Sîfetekî dî yê vî zanayê mezin ew bî ku da rabîtin layenekê nexweşî çareser ketin, paşî da dîv da layenê dîke wan rexê dîke da çareser ketin yê wê êşa ku li dev nexweşî hey. Eveş bo yekê da hest bi ciyawaziya demî û çêbîneva nexweşî biketin. Xaleka dî li dev vî zanayê mezin Ebûbekrê Razî di programê wî da hebî ewîş şarezayî di twêkariya cesteyî da. Teşrîhê de, nasîna hemî endamêd leşê mirovî û hemî beşêd leşê mirovî, hemî tişt dizanîn, teşrîh dikir û û dizanîn ku her endamek çawa kar diketin, her endamek çawa kar dikevîtin, her endamekî leşê mirovî eger tûşî pekeftinê bî yan tûşî êşekê bî dê çawa çareserî bo hête kirin. Yanî şarezayiyeka baş di vî biyavehinêj de û têwêkariya cesteyî de Ew peyda diketin. Xaleka dî girîngiyeka zor bi layanê derûniyê nexweşî da ku me berî nûkeş amaje pê da û keş û hewayê hêminê aramê nexweşî berçav werdigirt. Layanê derûniyê nexweşî girîngiyeka zêde pê da ku mixabinî ve ev rûke me hindek nûjdarê teyn Hind giringiyê nadene layenê derûnê nexweşî. Pîtin nexweşî êşeka li dev hey, vêtin ew êş bo nehête gotin, bo keskarê wî, bo neferekê bihête gotin ku yê tûşî vî haletey bî. Hindek doktorê tey mixabinî ve dêçin êkser rastewxwe. Dibêjne nexweşî filan êşal te û dilê mezin kin. Ev nexweşiyanê şîna hêvî bû çêbin, hizrêt îcabî biketin, erênî biketin ku dê çêbîte ve û çareseriya bû hey. Dê hedim bît, dê herifiyêt. Ev nexweşe dê gelek li ser wî giran bîtin. Mixabinî ve ku ne hemî nûjdar bes hindek nûjdara hêşta nizanim dirustahî serederiyeka ciwan û dirist gel nexweşî bikin, layenê wî yê derûnî bi hend werbigirin. Ebûbekirê Razî gelek giringî da layenê derûniyê nexweşî. Her dîsan xaleka dî di berê xwe da zanistê nûjdariyê ku gelek nihênî yê tê de heyn di çareserkirina nexweşan de berhindê got divêtin ez pê kula bikem û wan hemî nihêniyan di vî biyavê henê de aşkira bikem û serhel bibim. Xaleka dî di programî wî yê taybet de Ewîş danana destûrekê bî yê taybet i çareserkirinê de bû hestkirin i berpirsiyaretiyê. Destûrekê taybet i dana bi hundê de hest i berpirsiyaretiyê tê de hebîtin beramber nexweşî, beramber xelkî, beramber komelgehê, beramber wan kesa evê ku seredana nexweşxanê dikin, seredana nûjdarî dikin. Û êk li sîfetêt wî yêt here bijîn yêt baş ew bê ku çavdêriya nexweşî dikir heta çareser biba. Heta nexweş li wê êşê wê azarê rizgar biba berdewam da çavdêriya nexweşî ketin û qutabêt xweş li ser hindê fêr dikirin vêtin hing nêzîk haydarê rewşa nexweşî bibin û berê xwe bidenê ka çawa Ev dermanê di îlacê werdigirîtin ku çawa karîgeriya xwe li ser nexweşî diketin. Belê rizan heqîqeten axiftin li ser zanayekî mezinê wekî Ebûbekirê Razî demekê zor bû divêtin. Berhindê xwe di hez ketin di xeleka bihê de di hîn behsê vedîtin û dahênanê twîkên di biyavê pizîşkiyê de û herdîsan di behsê beşekê pertûkên wî yên giringkên evêt ku wî pişt xwe hêlayn û Zanayan li difî hatîn û mifayekî zor li pertûkên wî û ezmûna wî wergirtê. Heta xelekeka dî bimînin şad û bextewer.